الحديث العاشر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله تعالى أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك. رواه مسلم. Ebu Hureyrey ed ête veguhastin, Xwedê jê razî bitin, ed bêjitin Pêxemberî silav lê bin got, Gelî mirova, hindî Xwedê ye yê pak e û tiştê pak nebit ew qebîl naket û hindî Xwedê ye ebi wî tiştî ferman li Xudan bawera kiriye yê ferman pê li pêxembera jî kirî û got, yanî Xwedê dibêjitin, Gelî pêxembera ez ji tiştê paqij bixwin û karê çak bikin. Û her Xwedê dibêjitin, Gelî ewê tu bawerî înayî, ez ji rizqê paqijê me daye hewe bixwin. Paşî pêxemberî silav lê bin, behsê zelamî kir, yanî mirovekî got, Ew seferê dirêj diketin, yê ser qij û tozewî, destê xwe ber bi esmanî ve dirêj diket, Ya Rebî, Ya Rebî. Û xwarina wî ya heram e, û vexwarina wî ya heram e. Û cilkê wî yê heram e û goştê xwe e bi heramiyê girtî. Erê çawa dê bersiva wî ê te dan? Ev hedîsa hewekî me gotî Îmamê Muslim rîwayet diketin. Xwişk û birayê Xudan bawer giringiya vê hedîsê ji hindê diêtin ew behsê şertê qebîlkirina wan kara diketin yê ti mirov xwe pê nêzîkî Xwedê diket ku paqijî ye. Û ew berê mirovî ti dete giringiya hindê ku xarin û vexarin û cilkê mirovî ji malekê helal bit û xwe ji malê heram bidete paş yê ku dibite egera neqebîlkirina duayê twî. Û dua wekî em dizanîn mezintirîn îbadet e bo Xwedê ête pêşkêşkirin. Di destpêka gotina xwe de Pêxember silav lê bin, pak û pîroziya Xwedê ji her eyb û kêmasiyeka hebit bo me berçav diket. Demê dibêjit Innallahe tayyibun û peyva tayyib li vêrê e bi ramana pak û pîroziyê e diêt û çinkî Xwedê yê pak e ew bes wî tiştî qebîl diketin yê pak bit, la yeqbelu illa tayyiba. Û her çende li vêrê pitir hizir bo hindê e diçitin ku mexsed bi tiştê diête qebîlkirin û yê neête qebîlkirin dana xêran e. Yanî ew malê tu bi xêr e ti dey heta ji te bête qebîlkirin e divêt yê paqij û helal bit, belê dibitin mena hêşta berfirehtir jî bête wergirtin. Yanî her kar û gotineka mirov biket heta bête qebîlkirin e û bo xudanî bi xêr bête nivîsîn e divêt yê pak bit. Û pakî ew e ew yê helal bit û li dîf şerîetî bit. Demê Pêxember silav lê bine dibêjitin Xwedê qebîl naket, du mena jê êne wergirtin. Qebîl naket yanî ew kar ji binî yê betal e. Her wekî Xwedanî nekirî. Yan ew xêra wî karî bi timamî bo Xwedanî nayête dan. Çunkî hindek kêmasî tê de hene. Û ji ber ku tiştê pak nebitin Xwedê qebîl naket, Wî ferman li pêxemberê xwe bi taybetî û Xudan bawera bi giştî kiriye, ew ji rizqê helal bixwin û heta rizqê wan yê helal bit, edvêtin ew karê ew diken jî yê ew rizq pê vet êt yê helal bit. Çunkî xwarina pariyê helal dibite egera hindê îbadetê mirovî jî jê bête qebîlkirin û berî hem ya dua ye. Û Pêxember silav lê bin di vê gotina xwe de îşaretê didete hindek şertê dibine egera egera hindê ku duayêt mirovî jî ji ber bêne qebîl kirin ji wan şerta jî ya êkê pakî ye. Wekî Pêxemberî silav lê bin gotî, La yeqbelu illa tayyiba. Û pakî di duayê de ew e, îxlas tê de hebit. Yanî ji Xwedê bit. û bo Xwedê bit. Mirov duayê ji Xwedê biket û duayê bo Xwedê biket. Û ya dîr bitin ji hemî rengêt rîmetiyê û medhe û mexsedêt xirab. Ya duê sefer. Çunkî di seferê de bi taybetî eger dirêj bû, mirov dê nexweşiya xerîbiyê û zehmetê bînit. Û hingî dilê wî dê naziktir lê êt. Û ew bi nefseka şikestî ve dê duayê ketin. Lew pêxemberî silav lê bin, behsê zelamî kir seferê dirêj diket, yanî êkiş egerê di qebîlkirina duayê li nik wî peyda dibin ku sefer e. Paşî çi? Paşî şertê siyê got eş'efe exbere, yanî pirça serê wî ya qijavij e û cilk û serûberê wî yê tozewî ye. Û eve îşaret e bo guhorîna heyet û serûberî wekî nîşanek bo xwişkandinê. Û mirov demê duayê diketin, eger nîşanêt xwişkandinê bo Xwedê li ser xwe aşkera biketin, wekî giriyê yan nepîtepêkirina bi keşxeya cilkî û serûberî, pitir ya ber eqil e ku duaya wî bête wergirtin. Û her ji ber vê çendê bûye demê Pêxember silav lê bin derdikevte nivêja baranê, kirasê xwe vajî dikir. Û bi xwişkandin ve, yanî bi tewazu've, xuşû've derdiket. Şertê çarê, Ete dîv de Pêxemberî silav lê bin got, Yemuddu yedeyhi île sema. Yanî destêt xwe ber bi esmanî ve bilind diket. Û eve jî êkêş adabêt duayê ne. Ed hedîsekê de ya Îmamê Ehmed û Ebû Dawûd û Tirmizî ve diguhêzin. Pêxember silav lê bin dibêjitin, Inne Rabbekum tebareke we teala heyyun kerîm. Yestehî min ebdihî îza refe'e yedeyhî îleyhî en yeruddehuma sifra. Yanî hindî Xwedayê hewe ye, yê şermîn û merd e. Şerm ji ebdê xwe diketin demê ew destê xwe bi nikwî ve bilind diketin, ew wan vala bi zivirînit. Hizir bike, mirovekê gelekê merd bit û di ser merdîniya xwe re yê şermîn jî bit. Tu destê xwe li ber wî vegirî û bi xwişkandin ve tiştekî jê bixwazî, tu bêjî ew destê te xalî bi zivirînit? Pa hîn bo Xwedê çi dibêjin? A pêncê Pêxember silav lê bin ji kîs devê wî zalamî vediguhêzit û dibêjitin, ew dibêjit ya Reb, ya Reb. Yanî zêde îlhahê di duayê de diket û dua xwe dubare dikete ve. Û dibêjit û dibêjite ve. Ne diwestiyit û ne bêhîvî dibit. Eve jî êkêş egerê di qebîlkirina duayê ne. Lew Pêxemberî silav li bin demê duayê kirba, wî du sê cara ew dua dubare dikire ve. Eve ew eger in yê di dua ji ber ed êne qebîlkirin. Wî zalamî yê Pêxemberî behsê wî kirî, ew hemî li nik xwe peyda kirin. Yanî ew egerê di qebîlkirina duayê hemî li nik wî di peyda ne. Belê tiştekê dî yê gelekê giring wî ji bîr kiriye û li nik wî nîne, Ve met'emuhu heram, ve meşrebuhu heram, ve melbesuhu heram, ve ğuziye bil heram. Ku xwarin û vexwarin û cilkê wî helal bit, ewî eve ji bîr kiriye. Se'edê kurê Ebû Weqasî daxwaz ji Pêxemberî silav lê bin kir ku ew duayê bo wî ji Xwedê biketin da ew duayêt wî qebîl biket. Se'edî carekê gote Pêxember, Ya Resûlullah, duayekê bo min bike ku ez ji wan kesa bim yê duayêt wan têne qebîlkirin. Pêxemberî silav lê bin çi gotê? Gotê, Atib met'emeke tekum mustecabed de'we. Yanî xwarina xwe helal bike, duayê te dê qebîl bin. Wekî Îmamê Taberanî jê rîwayet diket. Û ew kesê xemê ji helaliya pariyê xwe nexwit û vexwarin û cilkê xwe jî yê ji hejî nabitin Xwedê dua wî qebîl biket. Lew piştî Pêxemberî silav lê bin behsê wî zalamî kirî yê bi wî rengê jê gotî dua kirîn, belê xwarin û vexwarin û cilkê wî yê heram eb ecêbî ve pisyar kir. Erê çawa duaya wî dê ête qebîlkirin? Yanî ew kesê wisa bit ya bi zehmet e dua wî bête qebîlkirin. Ew mifayê ji vê hedîsê têne wergirtin li domahiyê me divêtin di sê nuqta de kom bikeyin. Ya yekê, ev hedîse giringiya paqijiyê di qebîlkirina kar û gotina de bo me berçav diket. Ya duê, her wisa berê me tidete giringiya xwarin û vexwarin û cilkê helal û ku ew ji egerê di qebîlkirina duayê ne. Ya siyê, hedîs hindek egerê dijî yê di qebîlkirina duayê bo me aşkera diketin ku me ev bi berfirehî îşaret dayê.